Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan vî zerfî niha ku miletî re derbas dibe. Zerfekî pirî çetin e, wed'ekî pirî teng e. Geres însanî misliman destî birayî bi xwe yî misliman bigire. Sedeqê bide î ku ji dest derdikeve. Yek feqîr hene, mal hene, heqî nîn di malê de tune ne. Em gişkî yardimçî hev dibin gelê misilmanan. Sedeqe, Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dê, Men zellezî yuqridullahe qerdan hesena feyudaifehu lehu ad'afen kesîra. Ka însanê ku malê xwe bidê rizabûnê Xwedê Teala, ne sebî milet medhê kê, ne sebî tiştekî, sebî ino Xwedê jî razî bê. Xwedê pê musîbet û belan dûrî xê. Ka ew însana destê xwe dirêje berî misilman kê gelê misilmanan. Vî zerfî teng de gelê misilmanan însan lazim Xwedê Tealan bide sebî xatirê Xwedê Tealan şinêkê, sebî rizabûnê Xwedê Tealan peran bide, sedeqan derxê. Vî zerfî ku miletî niha tê de zor derbas dibe gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Fetteqû'n nâre welew bîşiqqî temre. Xwe dûra arî cehenimê xe welew parçak xurme. Bidin bûy Xwedê Teala pê arî cehenimê dûra we ken. Di hedîsê din de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Nolê ku av êr vedimirîne, sedeqe jî gunan vedimirîne. Xwedê gunan in em gişkî. Çi ji dest te derket bide bûy Xwedê Teala. Maleke yêtîm xwedî ke. Çi mehê ji dest te derket. Însanî feqîrî li cem te nebû. Pê re yardimçî be çi ji dest te derket. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Her kes qasî taqeta xwe gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullu mri'in fî zilli sedeqetihî yewmel qiyame. Însan gişkî fî zillî sedeqetî heta yuqda beyne nas dibê heta ku hesab dibê her însanek sê sedeqê xwe dê gelê misilmanan. Miletkî li erdî germ e, rûye germ e, tu sê sedeqê xwe de sekinî heta ku hesab bi milet re dibê. Em gişkî ji arê cehennemê ditirsin. Em gişkî ji qiyametê ditirsin. Madama em ditirsin em bidin bûyî Xwedê Teala pê Xwedê Teala me ji wê rê xelas ke. Pê ji wê ezabî xelas ke. Pê ji wê rê teng derkevin. Men ferreca an muslimin kurbeten ferreca Allahu anhu kurbeten min kurbati yewmel qiyame. Kî însanekî ji ciyekî teng derxê, Xwedê Teala ji rê teng, rê qiyametê wî derdixê. Gelê misilmanan cennet nê belaş e. Cennet nê belaş e, cennet dayîn gerek e. Xwedê Teala ji însanî zorbûn hez dike. Însanî ku bûyî Xwedê Teala didê hez dike. Sedeqe gelê misilmanan mirinê xerab ser te radike, yanî mirinê tê xweşik e. Nê xerab e. Însanê din di vê makîneyê de teqle bû, parçe parçeyîn bû. Ew tiştekî din ê bû. Ew dîwarek ser dihat, ew filanek ser dihat. Însanî ku sedeqê bû Xwedê Teala dê Xwedê Teala mirinê wî jî bînê mirinê kesî nake. Mirinê wî şebab e, rehet e, silamet e. Lê nuva hedîs dibêje gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ma neqesat sedeqetun min mal. Na fikê Îsê me ku îsal sedeqak derxist ji perê Îsîn kêm bû. Na wellah kêm nabe. Ew mala bereket dikevê kê. Wextê Xwedê Teala jî bereketê xwe kire wî malê ew mala wellahî kêm nabe. Welhesenetu bi eşreti emsaliha wellahî Xwedê necêribandin. Haşa Xwedê Teala ku Îsa Xwedê biceribîne. Kaxetekê dibidî wellahî Xwedê Teala deha dikeşîne. Wellahî ku ew malî sedeqe jî derdikeve Xwedê Teala bereketê didikê gelê misilman. Divê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje rûyê din melaîke dadikevin. Melaîke dibê Allahümme e'tî munfiqen xelefe. Ya Rabbî ew însanî ku bûyî Xwedê da tu şûnê tijikî. Ew melaîkî din jî Allahümme e'tî mumsiken telefe. Ew însanê ku destê xwe girt, damîş nebû kaxetekê bûyî xwe te teneyîkî. Însanî bide wê Xwedê Teala şînekê. Enfiq wela texşe min zil erşî îqlala. Bide û bêtirs bira îmanê te bi Xwedê Teala qewim bê eno Xwedê Teala şînê tijikê. Fehm destê xwe bi însanî feqîr din, destê xwe însanî mihtac din. Vî zerfî teng, vî wed'î teng de Pêxember eleyhî selatu weselam îmana wî mitin e, ew ê tîr rakeve cîranê xwe jî birçî bê. Qasî ku ji dest me derket gelê misilmanan. Me bê kaxetek hindik e, li cem Xwedê Teala tiştekî hindik tune. Fe Xwedê Teala me bike însanî ku ew wî dide, ji deybûnê dayînê bîtir hez dike nistandinê. Bide sebî xatirî Xwedê Teala ku Xwedê Teala şûnekê. Bide sebî xatirî Xwedê Teala rê qiyametê ser te sivik bike. Bide pê Xwedê Teala rê qiyametê arî cehennemê dûre texe. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.